Temaşevan guhdarên Rojava TV dembaş. Em dîsa li dîroka xwe ya Kurdî vegerihin û bernama me ya bi navê Dîroka Me. Di qonaxê em tê re derbas bûyî axaftina me ya ser dîroka me ya Kurdî û zelalkirina westagihên wê û bûyerên wê xeleka borî Em gihabûn Selcûqiya. Me Selcûqî jî dema wana anîn ser zimên. Niha babetê me qonaxa dema ku Atakî li Kurdistanê peyda bûne. Ev xwe çi dema çi qonaxa 1134 zayînî 528 koçî. Dimêne heta 1310 zayînî 784 koçî wê ev xeleka me ya nû bê ji bernama me ya dîroka me. Me got etapkî. Jixwe etapkî jî bê têgîneka bêjeyeka siyasî ye ji rêveberiya deverên Kurdistanê re dihatibû naskirin. Atapkî peyvek Selcûqî ya em karin bêjin bi zimanê Tirkî ve girêdaya yanî kurê bega ata beg wê rengê henê. Çima ev nav li wa kirin? Ji ber ku Serleşker di dewleta Ebasî de dema wê xîlafetê de hingî bûbûne gelek û hingî xweserî di rêveberiya siyasî de ava bûbûn li her deverekê yekî xwe kira rêveberek û ji wan re hat gotin Atapkî. Ji wana em zanin ku malbata Zengî heye, malbata eşîra Zengî heye, Zengî. Ne yê navdar ji wana dema Abasiya de Îmadedînê Zengî bû. Îmadedê Zengî jî ew jî etapkek bû û hêzeka wî hebû û leşkerî hebûn. Ewî jî gelek deverên Kurdistanê pê dagir kirine di dema Abasiya de. Ji wana mesela mînak devera Tenzê ya li ser çemê Botanê dagir kir. Wekî Tirkê hewldan da ku Amedê jî dagir bike û Amed dorpêç kir. Lê miletê Amedê, Kurdên Amedê li ber xwe xistin, ew dorpêçkirina Îmadedê Zengî li Amedê re pûç kirin. Kelihên Akrê û Şûşê karîbû ku bistênê bi hêza xwe ya leşkerî. Ew kelih destê kê de bûn wê demê de destê Kurdê me yê Himêdî de bûn. Piştî mirina Ebû Heyca Evdallah yê em Kurdî bêjin hakim, bi Erebî bê hakim, Kurdî bê xoman yanî serok em kane bêjin serokê Hewlêrê piştî ew çû ser dilovaniya Xwedayê xwe zarê wî ne ser desthilatdarê bi hev ketin bela kete nav wana de. Îmadedîn Zengî delîve derfet ji xwe re dît karîbû got wê hêza we ya qels sûdê jê bigire çi kir deverin ji wê herêma Hewlêrê dagir bike ji wana mîna aşîpê karîbû bistênê û wekî dî jî Da pey gelek serkirdeyê Kurd, mîrek, serleşker karîbû ku wa jî bigirê û mixabin gelek ji wa kuştin. Li Çolemêrgê û devera Zozanê û devera Hero û Şabaniyê û Rebiyê ew jî kirin bin destê xwe de û ew jî standin sûde ji wê qelsbûna mîreşîna Hewlêrê Ya niha me gotî zarokê Ebû Heycayê Abdullah ê ku ser desthilatdarê pev ketin ewî sûde jê girt karî bi wa deverê Hewlêrê gerek ez wa dira dagir bikî û bistênê û heta devera Gelapê Gelapê niha jê bin Amêdiyê dibêjin dibê navê Gelapê bû. Û Îmadê Lezgîn havê guhart kira Amadiyê. Wekî Tirkê dîsa wî Îmadî Dînê Zengî çi dijî kir 534 êrîşî Şehrezûrê kir. Yanî xwest got Şehrezûrê dagir bike lê bi ser neket. 537 deverên mîna Êronê û Xêzanê û dora Mêrdînê dagir kirin. Yanî hemû bi hêz û bi artêşê leşkerî û bi êrîşa. Di cara êrîşî Amedê jî kir lê nikarîbû Amedê dagir bike bin ket. Xuya bû ku Îmadê Zengî jî dem lih dema desthilatdara bi artêşa hêza xwe peyda dikin û desthilatdariya xwe dimeşênin. Mîrekên Alkayê Alkayê belkî Elikabê carna nav têne guhartin di jêdera de neqaba Kurdî û neqaba Erebî war de û yê Rebiyê çi kirin? Ji bo ku bi şer dever wêran nebin, çûne cem Îmadedînê Zengî û levhatinek pê re pêk anîbûn, pêk anîn ji bo xatirê ku deverê amêne salemtî û şer mêne dûr û di wê yekê de bi ser jî ketin. Yanî levhatinek reqeba xwe de çêkirin, bê şer hev pecran hevdû qebûl kirin. 541 dîsa Îmadedîn artêşek Birekûdê bire Kelha Finikê. Kelha Finikê li Bakurê Kurdistanê navdar e. Mîrê wê Husamedîn bû. Camên mezinê eşîra Peşnwê bû. Lê Îmadedîn di wê dorpêçkirina Kelha Finikê de mir. Dema ku mir ew dorpêçkirina wî na jî bin ket û kelê ma serbest. Niha ku em were nexiş hinekî em diyar bikin Îmadedînê Zengî û nexşê Kurdistanê. Ji xwe me behsa Mûsil kir, Akirê kir, Mêrdînê, du cara me got êrîşî Amedê kir, wekî dî devera Zozanê û ji xwe hava Kelha Finik e. Kelha Finik deverê me yê ernîgarî em nas bikin yê Kurdistana xwe. Û gelpê Amadiyê me got, Amadiyê ev ev gelpê ye, gelapê ye yanî Amadiyê ye li Başûrê Kurdistanê ye û ji xwe ev ne Hewlêr e. Wextê ku keysa xwe li Hewlêrê anî dema ku zarokê xomandar bi hev ketin û karîbû ku gelek deverên Hewlêrê dagir bike. Ew qonaxek bû Îmadînê Zengî ji xwe ev beriya dewleta Eyûbî ava bibê. Hingî girêdayî bû bi Etap kava di bin siha dewleta Ebasî de. 581 di dema Nasir li Dînillah de li Kurdistanê şoreşek rabû. Kurdistanê. Li Bakurê Kurdistanê jî û li Rojavayê Kurdistanê jî heta. Dibêjin Sûrî hingî jêder dibê Sûrî Ew xwe Rojavayê Kurdistanê ye. Şoreş dijî kê rabû? Dijî em çi navî lêkin? Selcuqî, Atabka, Tirkuman, pêşiyê Tirka dijî war hasil dijî war rabû. Di encamê de mixabin encamna xirab hatin serê gelê Kurd. Mînak weke çi Kurd ji Kîlîkya û ji Adana koçber bûn. Di encamê wê şoreşê de. Ji em zanin di wa qonaxa de jî dewleta Eyûbî jî ava bû. Wextê li Misrê ava bûyî û giha Şamê Sedesê Selahedînê Eyûbî çerxê yazdeha yê zayînê de û Kurdistan jî kete destê wî neda. Di sê Selahedîn û Nebî û Zerwî Seê de heta demeke herî dirêj kete destê wî neda. Û Selahedîn Eyûbî û Eyûbî dewleta piştî ya Zengiyê hatibû. Piştî Zengiyê hatibû. Niha wextê ku dewleta Eyûbî ji xwe xwedî heskê babetê me dî werin em ser yek bi yek ser dewletê Kurdî jî me biaxivin. Wextê ku dewleta Eyûbî li Şamê qels û zeîf bû û Memalîk hatin, Memalîk Ezzedîn Eybek û yê dî û Toman Bayê û Bîbirs ew hatin wa dewleta Memalîk ava kir. Di wê demê de desthilatdariya Zenkiya dîsa vegeriha. Zengî dîsa vegeriha. Lê wê neqê ne ser destê Îmadedîn Zengî. Ser destê kê bû vecarê? Ser destê Îmadedînê Piçûçik. Yani yê kurî wî digotin Îmadedîn Saxîr. Dor 670 koçî. Ewî çi kir? Akirê, bajarê Akirê û Şûşê û Amêdiyê û Kelhên Colemêrg û Kewaşî standin. Milet çi kir? Ji xwe her tim berxwedan jî heye. Wextê ku ev ev desthilatdarê tên şera dikin û artêşa dibin, milet jî berxwe dixê. Milet bi alîkariya cîgirê serokê Mûsil Bedredîn Lu'lu'a kelhên Colemêrgê û yê Zozanê vegerandin. Em dîsa werin ser nexiş dema Îmadedînê Piçûçik de dîsa weke niha me gotî ser nexşê Kurdistanê di wê demê de Îmadedînê Piçûçik yê kurê Îmadedînê Zengî Zengî vegerandin û li Kurdistanê gelek deverê bajarê Kurdista Kurdistanê dagir kirin û ji xwe milet jî weke ku em zanin her tim mîrekê me jî di wê çaxê de hebûn. Naxtê ku em werin dîroka Kurda Kurdistan ne ku vale ji rêveberiyê yan ji desthilatdariyê yan ji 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 Kurda mîrekê Kurda ji xwe hana li bajarê xwe na yani belkî 25 mîreşînê Kurdî jî hebûn di nav wan mîreşîna de ev kesê biyanî hatin kirin Kurdistanê de. Niha babetê me çi ya? Em kesê biyanî ku hatin kirin em em qûna xûna kurtayî em wa behs dikin em wa behs dikin. Weke me gotî demê werê de em bêje wa mîreşînê xwe yek bike em ê wa jî bişopînin. 614 ev dema kê dema xewarizmiya ya. Ji xewarizmê karsatek ser destê Mihemed Xewarizmî li deverên me Hemezanê û Kirmanşanê pêk hatin. Lê li Colemêrgê ew Hemezan û Kirmanşan Rojhilatê Kurdistanê ne, Colemêrg li Bakurê Kurdistanê ye. Li deverên weke Colemêrgê Kurda û Tirka yanî me got em bikin Tirkomanî û Selcuqî alîkarî bi hev re arî hev kirin karîbin ku artêşa wî bişkênin. Bişkên. Nexasim çi jî ew dever sir û serma bû û hingî berf bû bû alîkar bi Kurdê me re û li devera me ya Bakurê Kurdistanê li Colemêrgê jê bin Hekarî jî ser destê mîrekê me yê mîna eşîra Hekarî mîrekê me yê Kurdî û bi Tirka bû re karîbûn ku Mihemedê Xewharizmî artêşayê li wê dê bişkînin. Ev jî nexşek piçûçka me jê re çêkiriye. Dema me got ser û serma dema Colemêrgê Colemêrga Kurd û Tirka alîkarî pevre kir artêşa wîna şikandin û ji xwe me got li herêma şehre Hemezanê û Kirmanşanê Hemezan û Kirmanşan li wê derê dîsa wî Mihemedê Xwarizmî dema ku ji banî ve hat ji banî ve hat karsat komkujî ji milet re çêkirin. 621 koçî yani dibe nîzîka hezar û du sedî yani her tim şeş sedî zayînê ber ser yê koçî li wê nîzîka yê bê nîzîka 1200 Celalidîn Mihemed yê dîse yê Xewarizmî Hemezan û Badirê û Baqûqê û Kelha Daqûqê duwa da de komkujî dijî milet pêk anîn. Serokê Hewlêrê yanî hakimê wê xomanê wê na bajarê Hewlêrê mîrekê wê na yê Hewlêrê Muzafferedîn Kokborî Kokborî xwest ku herê cem û û bajarê xwe biparêzê û pê re aşîtî pêk anî. Û wê aşîtiyê karîbû ku xwe ji êrîşa wîna biparêze û Hewlêr bimêne paristî ji wêrankirinê. Yanî ji talankirinê parist. Bi rengî çawa bû wextê ku êrîşek carê artêşek biyanî dihate ser bajarekî mîrekê wê herêmê yan xomanê wê hakimê wî bajarî diçû pêşiya wîna û pêra gotûbêjek dikir yanî çi bila herêm bin destê te de be lê ka em şer nakin lê bila herêm mênê xweser bimênê aram û rêveberiya me mênê mênê aram û berdewam bî bû yekî hakimê Hewlêrê pêre levatinek pêk anî û bi ser ket. Yanî Hewlêr hate parastin ji qirkirinê. Ser destê Celaleddînê Mihemedê Xewarizmî. 622 wê dîsa yê koçî Alaeddînê Kîqbadê Selcûqî ev Selcûqî na ji xwe Selcûqî û Tirkmanî dibê em pêşiyê Tirkana. Alaeddînê Kîqbadê Selcûqî ji Qonyayê bi biryara dîsa Celaleddînê Xwarizmî êrişî Amedê kir û hinek deverên Amedê dagir kirin û mixabin bo êrişî xwe ra wêrankirin jî bi kar tanî. 623 dîsa koçî me got her nêzîka 600 bavîne ser ya zayînê bavîne ser dora 1200 henekî berê xwe da ku de da exlatê. Exlat bajarekî me yê bakurê Kurdistanê ye. Baniya. Û li exlatê jî komkujî wî jî pêk anî. Her niha em qûnax qûnax behs kirin va dagirkera xwe hatine Kurdistanê çi kirina. Î de rewşa Kurdistanê di dema me pêş de yek bi yek em ê şîrove bikin. Li exlatê 623 me got komkujî pêk anî lê mêrxasiya serokê wê navîna Hüsamedînê Hemadê Eliyê Eyûbî malbata Eyûbî ya mêrxasiyek xweşik pêk anî û berxwedanek dirûyî de kir û karîbû ku wê êrîşa wî ne bişkênê. Lê mixabin me got Memalîk piştî Eyûbiyê hatine. Hüsamedînê Hemad Hemadê Elî Eyûbî bû û wextê ku Memalîk hatine Ezedîn Eybek heye Eyûbiya ya Xwest ku rêveberiya Eyûbiya tune bike, di şera de di cenga de karîbû ku Husamedîn bikuje. Wextê ku Husamedîn pakrewan ket û kuj cenga de valeyîkeke berxwedanê keta herêma Exlatê de vayê Mexolî vayê Etapkî Etapkî û me çi Selcûqî ne yan Tirkmen karîbûn ku herêma Exlatê dagir bikin û komkujîka herî xirab li wê dê pêk bênin. Û komkujiya ku rastî jêderê dîrokê behsa hovanê dikin, behsa qirkirinê dikin, behsa êsîra dikin, behsa reva mileta dikin li ser destê va êrîşê dagirkera û milet çawa di çiya ve derketin û nexasim xwe li çiyayê Cûdî girtin û heta keta devera çiyayê Cûdî tenê ne ema exlatê de û komkujî jî li wê derê pêk anîn. 627 koçî wî Celaldînê Xewarizmî di şerê Alaedînê Keyqubadê Romî de û Melek Eşrefê Eyûbî de şikest. Me got piştî Eyûbî ev jî xaleka piştî Eyûbî li Şamê û li deva Sûrî tune bûn mînak ji wana padîşahê Hemayê Melek el Adil yê Eyûbî ma ser desthilatdarî û wê demê de jî demê Amed û gelek bajarên me jî hê destê Eyûbiya de bûn. Yek ji wana Melek Eşrefê Eyûbî bû. Melek Eşrefê Eyûbî û Alaedînê Keyqubadê Romî şerê Celadînê Xewarizmî kirin û karîbûn ku wî di şer de bişkînin. Di wê çaxê de serokê Eşrefê Eyûbî yê artêşa wî ne Îzzedînê Emerê Eliyê ji eşîra Hekarî bû. Yani wî çaxî jî mîreşînê me û eşîrê me berxwedan kin dijî dagirkeran. 628 koçî hemû bûyerin. Çi bi serê Kurdistanê hatiye. Piştî ku Azerbaycan ev Celaledînê Xewarizmî ji Azerbaycanê êrîşî Kurdistanê dikir û dagir dikir. Di Azerbaycanê de şikest û revî xwe wextê got revî xwe li kê girt hat xwe li Kurda girt hat xwe li Exlatê girt Exlatê bajarê me Bakurê Kurdistanê Hecî vî miletê Exlatê ya û Kurdê Exlatê ne komkujiyê vî Celaledînî ji bîr nekirina û xwe dîsa xwe li Kurda girt û malbateka Kurd yekî navdar ew hemand ew parist lê hêrsê gelê Kurd û qirkirina vî Celaledînî û ser miletê Kurd da nedihate ji bîr kirin. Yekî Kurd çi kir êvarî êvarî bi dizî êrîşî mezelayî kir û ew kuşt. Û heyfa weqa kiryarî wî xirab hiland. Piştî Eyûbiyan va nexşê mecmar hat. Nexşê mecmar hat. Yê Celaledînê gunha me gotî. Dever dever me piraniya weşanê wekirina exlat. Exlat balkêşe di êrîşê Celaledîn Eyûbî de me got ji devera Azerbaycanê êrîş dikir. Êrîş dikir dihat Exlatê û komkujî li Exlatê pêk anîn û miletê Kurd di çiya ve derket, dera ve derket û li devera çiyayê Cûdî jî heta komkujî çêkirin vîna. Wekî dikê wextê Azerbaycan ji xwe ha bi Azerbaycan e beşek ji Azerbaycanê bi Kurdistanê vegir. Ê got vê ji xwe re nas ke karê lê mêzênê. Parçek ji Azerbaycanê dûr ji Azerbaycana mezin e. Dûr ji ya. Ew parçeyê piçûçik bi niha bi Kurdistanê vegirêdayiya. Werhasil ji Azerbaycanê revî wextê cestandin hate Exlatê. Hate Exlatê li Exlatê yekî Kurd tola kiryarî wî xirab hiland û ew êvarî kuşt. Me got Em çi têne ser zimên? Kesê biyaniyê dagirker yê ku ji derve hatine Kurdistan dagir kirine bi kurtayî em wê rê dine xuya kirin. Niha ji Selcuqiya em hatibûne Atapka û me behsa Xewarizmiya jî kir, Xewarizm kir yê Êlxanî bûn, ji banî bûn. Niha piştî we Teterî, Teter navdar in. Teter jî êrîşî Kurdistan, Tetera jî êrîşî Kurdistanê kirine. Amed dema ku dihatin hezar carî mixabin û zanin ku êrîşê kesê ku ji derve tên çiqa xirab in. Ji xwe gotûbêj nîna, bi ware rûnin, dilovanî rehmîna tev qirkirina û tev kuştina û talankirina û wêrankirina gund û bajara ya. Ev serê heta îro bi serê me Kurda tê. Tetera ev yeka pêk anî êrîşî Amedê kirin, Amed anîne qereş û kurmancî gotî. Êrîş û bi rêgê hovana û talankirin û kuştin lê êleka me ya Kurdî heye jê derama bi kirîşe kirîşe. Belkî navekî Kurdî taybet hebe belkî girîşa bê belkî navekî dî bê bê kirîşe. Evê êla me ya Kurdî berxwedane kir berdewerdaneke herî xwert û karîbû go Amedê ji wa biparêzê û berdê wana. Kom nadî yê va tetera êrîşî ku kirin êrîşî Mêrdînê kirin û êrîşî Nisêbînê kirin û êrîşî Hewlêrê jî kirin. Lê Kurdê Hewlêrê karîbûn ku wa vegerînin. 634 koçî dîsa tetera Amed û Arzan yan yani Erzen Arzen Arzen û Meyafarqînê û Sêrt û Exlat û Mêrdînê û Nisêbînê mixabin di êrîşê xwe de wêran kirin bi rengî hovana karîbûn gelekî ji wa biherivîn va bajara. Lê milet mixabin nema karîbû gelek milet nema karîbû berxwedanê bikin dîsa di çiya ve derketin û xwe li çiya girtin. û pênca Mexolî hatine. Lê gelo ew teterî ser nexiş teter ser nexiş me got deverê got teter hatinê de Nisêbîn, devera Mêrdînê û êla me ya Kirêş e. Me got belkî girîşa wê em nizanin jê der çi dibêjê. Berxwedane kirin, karîbûn got bajara ji wa rizgar bikin û êrîşî Amedê jî kirin û êrîşî Hewlêrê jî kirin û Mûsil jî û me got miletê Hewlêrê karîbû got berdê wana ev nexşê me yê Kurdistanê ye. Gelek bajarê me tê de ne Ameda, Exlata, Mûsila, Hewlêra, Mêrdîna, Nisêbîna û bûyerê got lê bûn. Ji herêma Banî ji devera Azerbaycanê ev miletê hat dibêjin Qefqasya ji devera Qefqasya piranî êrîşî Kurdistanê dikirin. Piştî Tetera Moxolî hene. Ev jî mileteke ji devera Mongoliya, ji devera Qafqasyaya, ji deverê Baniye, deverê Kurdistanê ne. 645 yanî dor 1225 zayînê êrîşî Kurdistanê kirine û hatine Kurdistanê û êrîşa wa taybet bi ku de bû li devera Şehrezûrê bû û 650 Amed jî talan kirin. Û ji xwe vêca ew Moxolî ji wa jî kî tê xuya kirin bêhtir Cengîz Xana, Holakoya, Teymûr Linga, Cengîz Xan êrîşî na Kurdistanê de nînin yanî neketiye Kurdistanê de Cengîz Xan beriya beriya Holakoya ew li devera Rojhilatî Rojhilatê Kurdistanî ewî şerê xwe pêk danî lê Holako ji wa Mexoliya ew gelek kar û xirabkirinê di Kurdistanê de rabûya. Holako ji xwe giha Bexdayê Holako Bexda dagir kir talan kir. Lê beriya Bexdayê Kirmanşan talan kir. Kirmanşan talan kir. Holako me got Holako ji serkirdekî Mexoliya. Bexda talan kir lê beriya rê Bexdayê beriya xwe de wextê ku ji herêma Mongoliya ji herêma hemû bê Qafqasya ji wê dêve dihat giha Kirmanşanê Rojhilatê Kurdistanê ew da talan kir. Serleşkerê wî Melek Todan êrîşî Hemezan û Rojhilatê Kurdistanê kir wî jî. Wî jî ew jî em karin wêran kirin hingî êrîşê wana xuya ye êrîşê Mexol û Teter Mexol çiqa holak û Teymûrling çiqa bi hovîtiya xwe û bi dijwariya xwe navdar in. Komna dî ji wana êrîşî Hewlêr kir. Serokê Hewlêr Tacedîn Salaba xwest ku pêre levhatinê bike yanî wextê ku wextê ku Holako hat Hewlêr xomandarê Hewlêrê hakimê na çû pêşiya wî na xwest ku pêre levhatinê bike û xwe radestî wî bike. Yanî deverê biparêzê ji şer û kuştinê lê zêrevanê Kelha Hewlêrê û bajarê Hewlêrê yanî çi yanî em çi bi zêrevanê ne yanî harsê wê, şoreşvanê wê, leşkerê wê ne ev tişteha nepecirandin, qebûl nekirin, qebûl nekirin. Berxwedan kirin. Û berxwedan û bi sala jî berxwedan kirin. Hem dibêjin sê sala Hewlêr mat berxwedanê da. Û hola ku nikarî berxwedanê nikarîbû Hewlêrê dagir bike. Lê mixabin kengî dagir kir Dema ku serokê Mûsilê mixabin Bedredîn Lu'lu arî arî wî nakir û karîbû ku Hewlêr. dagir bike lê piştî çi piştî me got berxwedaneke herî mezin. Ew kengî bû ew dor 657 koçî bû. Di wê demê jî dîsa bajarê me Tebrîzê jî heye. Tebrîzê kevê Rojhilatê Kurdistanê de. Li aliyê Baniya Holako bajarê Tebrîzê piştî dagir kir berê xwe da Sûrî û hate Sûrî û em zanin ku giha Sûrî jî. Dîsa em vegerin yê Mûsil. Piştî ku Bedreddîn Lu'la serokê Mûsil mir, kurê wî na Salih nikarîbû li ber xwe bixe, çi kir revî çû Misrê. Ji Cizîrê dîsa wa Mexoliya yanî hevalê Holako ê artêşek rêkirine ser Mûsil û zêrevanên Mûsilê yên Kurd û Jêder dibê şol, neteweka, eşîreka, navê şola alî hev kirin, berevanîkeka xurt di ber Mûsilê de kirin, lê nikarîbûn ku Mûsilê ji destê wî na biparêzin. Li Sûriyê ew jî qonaxeka diya Kurda, ji xwe me got hola ku giha Sûriyê û Sûrî dagir kir di dema Memalîka de. Di dema Memalîka de. Helwesta Kurda Sûrî de çi bû? Duê qonaxa Memalîk wextê got Zahir Bîbers belkî we bîst bê. Sultanekî Memalîk hebû wextê got şerê Holako kir û şerê va Mexoliya kir. Helwesta Kurda çi bû? Kurda alî Memalîka kir. Alî za arî Zahir Bîbers kirin. Û bi ser ketin belkî we 20 bêjî cenga Êncalût tê de bi ser ketin û berdana Mexoliya û Sûrê jî û belkî bû dawiya Mexoliya li herêmê Si'ê jî. Nexşê Holako me got Holako dema hat Tebrîz Tebrîz li vê navê ya. Hava Tebrîz e, ev Tebrîz e. Tebrîz xwe me got wêran kir û û Kirmanşah jî xira kir û ji Kirmanşahê berê xwe da Hewlêr û Mûsil û Bexda û wextê ku ji Kurdistanê xwe vekişan hata Sûriyê û şerê me Malîka kir li Sûriyê me got gelê Kurd li Sûriyê arî zehir bî berz kirin dijî va Megola û hola ku di şer de şikandin û Megola xwe vekişand. Ew qonax li wê di wê dîrokê de em karin bêjin dor 784 koçî 1310 bi dawî dibe lê me hinekî behsa berxwedanê jî kir. Û ev hêzê biyaniyê ku hatin nav Kurdistanê gelo wa mîrekê me û wî miletê me me nav axaftina xwe de jî me diyar kir ku heta ji we hatiye li ber xwe xijî xistina. Û gelek car wa êrîşê hovane de karîne ku bajarê xwe jî biparêzin û xaka xwe jî biparêzin û di bera carna mixabin wêran jî bûna di çiya ve jî derketina. Di çiya ve derketina yanî mînakin ji berxwedanê Em karin bêjin mînakin ji şoreşê. Ji şoreşê me Kurdayê wê çaxî dijî va dagirkerê hatî bi taybet dijî Mexoliya û dijî Holako û dijî Teteriya. 696 koçî di wî çaxî de va têgîne dihat navkirin di herêmên çiya, iqlîm cîbal. Herêmê Çiya, Iqlîmê Cîbal bi şoreşekê rabûn bi serokatiya Mîr Newroz dizî dijî Xozan Xan. Yê Êlxanî, yê Êlxanî. Lê mixabin ewa kesa komkujîka herî mezin jê der behsên dibê belkî 50,000 ji Kurdên me di wî çaxî de di wê berxwedanê de pak rewan ket. Lê dimêne şoreşek berxwedanî di Kurdistanê dijî dagirkera. 697 sê sala wek me axeftî me got anî ser zimê bênkeha sê sala zêrevanên Hewlêrê li ber xwe xistina bi serokatiya Zeyneddîn Palo. Zeyneddîn Palo serokê wê berxwedanê bi wa zêrevana bû di Hewlêrê de dijî ve dagirkerê henê. 750 dîsê koçî Kurdên devera Cîlanê Kurdên devera Cîlanê Cîlan li parçeke ji başûrê Kurdistanê ji rojhilatê Kurdistanê dixwê parçeka navdara ewa Kurdê Cîlanê jî bi serokatiya Melik Şemseddîn Dobac û serleşker Xwedabend dijî dijî serleşker Xwedabendê navî Xwedabenda yê Mexolî rabûn û karîbûn ku wî bikujin jî di cengê di şoreşê de. 712 koçî Bedredîn serokê eşîra Rahba Ew jî li devera Cîlanê bû. Me got devera Cîlanê dikeve navberî Başûrê Kurdistanê û Welatê Kurdistanê de. Ew jî bi şoreşekê rabûn dijî wa dagirkera û heta radeyekê xwe berxwedanek bû dijî Mexoliyan. Pakrewan jî hebûn û derbê giran jî li dagirkeran dixistin. Yani tê xuyakirin ji vî babetê motêne ser zimên ku dema ku dagirker hatina di wa qonaxê dîroka me ya Kurdî de kesê biyanî ne kesê ji derve hatine di wî çaxî de me got dewleta Ebasî bû li dewleta Ebasî qels û zeîf bû Di nav wa re ev kesê henê peyda dibûn û ev êrîşê henê dihatin. Lê Kurdistan jî her miletê wê li ber xwe xist û heta radeyekê û karîbû ku va kesê dagirker pê bihesênê ku miletek heye ew milet berxwedanê dike û ne hema xakeka beredayî ya werin dagir bikin. û ji hingî heta niha jî ji xwe vêca dîrok xwe berdewam dike. Dîrok xwe berdewam dike. Piştî wana jî di hêzê herî mezin di Kurdistanê de çêbûn di nav wan mîreka de. Ji alîkî ve mîrekê me yê Kurdî me got nêzîka 25 mîreka hebûn ji xwe di Di dîroka me ya Kurdî de wextê em behs kin dor 58 mîreşîn û dewletê Kurdî çêbûne. Di vê qonaxa na me behs kin nêzîkî 25 mîrekê me yê Kurdî hebû. Manekî behs çawa wa û eşîra li ber xwe xist. Piştî va hêzê gunha me behs kin Meğol û û ew çûn di hêzê serek Kurdistanê de hatine xuyakirin Safewî Ji Îranê ji xwe gelek dîroknas bê Sefewî jî Kurd in û ew jî lêkolîneka em ser wê jî heye bê Kurd in û di nav Selcuqiya re Osmanî hatine xuyakirin. Osmanî hatin Kurdistanê xwe xwe Selcuqiya girtin. Selcuqî û xwestine Tirkoman. Lê di qonaxekê de bûne du hêzê serek, hêza Sefewî û hêza Osmanî. Gelo xwe ji Sefewî li kû ne? Li Tebrîzê bûn. Paytext Tebrîz e. Û Osmanî paytext nediyar bû. Nediyar bû. Dê got paya bûn bûne dê hêz li vir helwesta Kurdayê bê çi? Gelo Kurdistanê biparêzin yan bibine tebrî alîkekî bibin? Yan tevlî alîgekî bibin. Li vir Xwedê heskê xeleka werê em ê helwesta miletê xwe yê Kurd va mîrekê xwe bidin xuyakirin di şerê em karibin şerê şerekî herî mezin bi Rojhilata Navîn de di neqaba Sefewiya û neqaba Osmaniya de û ka rewşa Kurda çawa bû xeleka werê de em ê beyne ser zimên heta hengî dema we bimêne xweş û serkeftin para doza me û zanistin a dîroka me bê.